Kilo azadiya pozitif û azadiya negatif an jî bibêjin azadiya erenî û neyînî çi ye? Mijara me aniha ev du têgihin. Di wateyeke felsefîk de azadiya negatif bêyî ku dibin tehdê û zordestiya desthilatdariyê de bin, rewşa azadiya mirova ye. Di nêzîkweriya negatif de çalakiyên meriv û tevgerîna serbest dertê pêş. Mesela li gor nêrîna Thomas Hobbes, mirovê azad ew kes e ku her tiştê bi îradeya xwe ya azad dike ye. Ferqa di navbera têgihên azadiya negatif û pozitif de ji alî Îsak Berlînî ve di konferansa bi navê du têgihên azadiyê de hatiye destnîşankirin. Li gor bîr û baweriya Berlînî ev ferq di kevneşofiya polîtîk de bêtir xwe bicih kiriye. Dîsa dikare were gotin ku têgiha azadiya negatif herî zêde bi felsefeya felîzofên İngiliz re têkildar e û têgiha azadiya pozitif jî bi felsefeya felîzofên mîna Hegel, Rousseau û Herderî re têkildar e. Azadiya pozitif çi ye? Hêza destnîşankirina jiyana xwe a mirova ye. Meriv dikare li vir rewşa mirovekî araxwar wekî mînak bide. Ew kes ji aliyê vexwarina Iraqê ve xwediyê azadiya negatif e û rê li ber nehatiye girtin. Lêbelê heke bibe alkolîk wê demê jî dê ji azadiya xwe ya pozitif bêpar bimîne. Lewra rewşa alkolîzmê rê nade ku xwe pêk bîne.